Encûmena Niştîmanê Kurd û Sûrî, Encûmena Xwecihî ya bajarê Dirbêsiyê gundewarê wê Xwecihiya Pekrewan Ciwan El Qutla. Wek em dizanin îro em li vir kom bûne ji bona şehîdên Cindêris, şehîdên Kurd û Kurdistan, ew şehîdê ku di bîstê Adarê de dema ku agirê Newrozê dadidan, mixabin ew hêzên tundrew, ew hêzên radîkal miletê sivîl gulebaran kirin, di encamê de sê çar xort ji malbatekê şehîd ketin û gelek birîndar bûn. Anoka em ê kêlîkek bêdeng rawestin li ser giyanê pekrewanên Kurd û Kurdistan û bi taybet li ser giyanê şehîdê Efrînê şehîdên Cindêris. Fermo kin. Zanî îro ev mangirtina me ji bo boka Kurdistana Sûriyê Efrînê û Cindirêsê bû. Wek hûn dizanin di şeva Newrozê de komkujiyek li bajarê Cindirêsê çêbû, çar kes hatin kuştin li ser van grûpê çekdar ne qebûlkirin mafê miletê Kurd qebûl nakin bi çi awayî be lê em nayê qebûlkirin û Encûmena Niştimanî Kurdî beyanek jî dike jê derxist şand ji heman giya Sûrî re ev rengî qebûl nabin divê ev çekdar heta ji wan rê danîn û ji hundirê bajarê miletê Kurd derkevin çi miletê sivîlê ev awayî bi serî dibû miletê me Kurdê şeva Newrozê agir li ber mala xwe da dan nîşana azadiyê û aştiyê yê ev Newroza me cejna Kurdî yê Em spasiya vî miletê xwe dikin ku îro beşdar bûn ser vê mangirtina me û spas. Hatin. Îro ev mangirtira hanê ji xwe cihê rêzê ye, cihê hurmetê ye. Hêvî û omîda me ew bû ku hemû bajar û bajarokên Kurdan ku îro van çalakiyan rabin, ji xelkê Cendêrsê bê xuyanê kirin ku Kurdistana Sûrî bi hemû kesê xwe, bi hemû miletê xwe piştgirê wan e, piştgirê doza wan e. Ji xwe ev kiryarê xerabî ku hat kirin û ev bûyera han û komkujiya ku hat kirin. Ne cara yekemîn e û em bawer in jî wê berdewam be. Heger ev kesana ji bajar û bajarokê kurdî derbider nebin û dernekevin wê timî ev kiryarana berdewam bin. Û em tekezî nebûyî du roj sê roj dema ev desteyên li wan ê giştî dema ku xelkê me yî kurdên li reser, kurdên êzîdî ku bi zor wan dikin bisilman. Ev karekî gelekî xerab e û tê xwestin ji civaka navnetewî bi giştî ku li ser van kiryarên xerab, van kiryarên çewt rawestin. Wilo jî tevgera siyasî kurdî û tevgera ne tenê tevgera siyasî kurdî sûrî, wilo hemû partiyên siyasî li her çar perçeyê Kurdistanê divê piştgirê xelkê me bin ku îro em bigin mafê xwe, em bigin mafê me î rewa ku her kes dizane destpêka sûrî dema ku ev şoreşa hanê dest pê kir wek xeyarek îstratîcîk miletê kurd, tevgera siyasî kurdî, Xweda hêla miletê Sûrî bi giştî kêleka rejîm nerawistiya, kêleka vê opozîsyona hanê rawistiya bi hêvî bû gino hemû miletê Sûrî ne tenê Kurd jî teban Kurd jî di nav de ku em bigên mafê xwe. Lê mixabin sal bi sal em dibînin ev kiryarên çewtî xerab ser destê van kesan, van Van fesaîlan van hêzên teror ku îro Efrîna gula Kurdistanê heta serê kaniyê Girê Spî dagirkirî ji hêla wan bi. Gerek miletê me îro û Cendêrsê tenê nehêle, belkî xwe ji şefa Eyda Newrozê ve kiryara xerab hatî kirin. Lê ji bo kiryarên wilo dubare nebe, divê tevgera siyasî kurdî giştî Û wilo jî milet piştgirê vê tevgerê be û piştgirê doza miletê Kurd be li Kurdistana Sûrî. Divê em ji bîr nekin vir Kurdistana Sûrî ye. Çi navê xwe tê lêkirin ev navên biyanî ne em xwe derbas dikin. Kurdistana Sûrî ye ji Efrînê ji Derya Sipî heta Dîlîjê. Divê em di vê baweriyê de bin. Ti carî em di vê baweriyê vê dozê paş guh nekin. Em her wext rêz nakin, spasî taybet û mezin ji bajarê Dirêsiyê, Kuçehiya Dirbêsiyê.